bibe serhildan, Ji bo xweseriya xwe bibe parizvan. Bijî bijî Êzîdxan rabe serhildan. Bi xîret be tekoşer be dijî bêbextan, Ji bo xweseriya xwe bibe parizvan. Heman hêzên ku sala 1998 an li ser Rêber Apo plan kirin û xwe Rêber Apo ji roja ji Sûriyê derxistin, ew hêz bûn ku peymana nehê cotmehê jî îmze kir li ser Şengalê. Peymana nehê cotmeha 2020 an armanca wê tunekirina gelê Êzdî bû, armanca wê berdewamkirina fermana Sisiye Tebaxê bû, ji ortê rakirina îrada gelê Êzdî bû. Em hemû dizanin dema ku Sisiye Tebaxê ferman rabû, armanc valakirina Şengalê bû. Hêzên ku ev ferman rakir, heman hêz bûn ku DAIŞ'ê çêkirin û DAIŞ'ê bi ser Şengalê de anîn. DAIŞ bi serê xwe nehate Şengalê. Ê ku rê ji DAIŞ'ê re vekir, ê ku piştgiriya DAIŞ'ê kir, ê ku alîkariya DAIŞ'ê ji aliyê lojîstîkî dikirin û rê jê re xweş dikirin ji her welatî tevlî DAIŞ'ê dibûn, heman hêz bûn ku 2020 an peymana nehê cotmehê îmze kirin. Çawa me Sisiye Tebaxê vala derxist, çawa me peymana nehê cotmehê vala derxist, çawa ku berxwedaniya ku ev 10 sal e em didin meşandin, ji îro pê ve jî ew berxwedanî wê bi fikr û felsefeya Serok Apo li ser piya bimîne. Serok Apo ev 25 sal dubare di nava çar dîwara de ji bo tenê em karibin azad jiyan bikin, em karibin xwe rêxistin bikin, em karibin bibin xwediya xwe li hemberî hemû new'ê tazîbê û şiddetê berxwedaniyekê didimeşandin. Lê em li vê derê dibêjin berxwedaniya me wê berdewam be, tekoşîna me wê berdewam be. Îro hatine Şingal a çalakî çêkiriye ji ber serokatî ji ber proja komployê ev 25 sal in borî li ser komployê ye yanî çi agahî ji rêbertî nayê girtin yanî wê roja komplo roja peyana hê cotmehê wê rojê biryar ser Şingal jî hatine dayîn yanî weke miletê Êzdiyê yanî me got yanî weke em bibin bersiv ji vê re me me şekdarî xist em weke ciwanê Êzdî yanî çi erk û pirseke ser milê me ji bo civaka me bê yanî ji bo çanda me bê yanî me bikin yanî niha ciwanê Êzdî yanî çi ji me bê xwestin yanî çi çalakî bên yanî çi bê yanî him ji ber serokatî jî bê ji ber axa xwe bê yanî me bikin. Belê îro em weke jinê Êzdî weke tevgera jin me meşek bir derxistiya nehî me heye. Em vê kompliya ser serokatî em şermezar dikin. Kompliya ser nehî cotmehê ser Êzdiya em şermezar dikin. Em heta saxin weke tevgera jin weke Êzdî em ê ser piya bin, em ê vê kompliyê em ê vala derêxin a ser serokatî û a ser meclisa me xwe ser asayîşê ser tevgera jin xwestin hedef û armanca wan nehî cotmehê bigine jinan em jî heta misaxin weke tevgera jin weke jinê Êzdî em ê ser piya bin em ê vê rojê em ê şermezar kin hedef û armanca wan ev cî nayê. Îro me jî weke miletê Êzidî çawa serokatî sisê heşt şagirtê xwe şand Şingalê ve îro em deyndarê serokatî ne rastî jî em wek miletê Êzidî em îro meşa bikin çalakiya bikin em rabin yanî em bêdeng nemînin ji ber tecrîda ser serokatî girantir bûye. Ne mihamî çebal ne malbat çebal ne telefonê dinê tê ji ber em îro pêwîst dibînin îro her kekî ser milê xwe dibînin em îro wek miletê Êzidî em rabine ser xwe em meşa û mudahara bikin ji bona hevdîtina serokatî çê bibe ji ber tecrîda ser serokatî ne destê Tirkiyeyê tinê de dewletên navnetewî hemû hevkarin vêk re hemû destê wan destê yek de. Vêg re tecrîdê ser serokatî giran dikin. Ji ber wê kê em jî wek miletê Şingal em dibîjin em vê tecrîdê ser şermezar dikin, em vê tecrîdê qebûl nakin, lazim e hevdîtin bi serokatî re çêbibe û çûyne bal çêbibe. Bangewaziya me ji her miletekî Êzîdî re heye, bangewaziya me ji her însanekî re heye. Îro vê nehêlin nehî cohn mehê pêk bê, komploya ser serokatî vala derêxin, ji xwe vala derketiye jî lê himanekê de wek fîzîkî serokatî nuhayî girtiye lê her tecrîdê ser giran kiriye bes miletê Êzîdî jî îro rabûye ser xwe ji bona serokatî meş û midehre bike ji ber tecrîdê bişkêne û nehêlê nehî cohn mehê pêk bê da hevdîtinê de vala derkevin.